Şoke ne hêviya gelên xwe ne. Em ji bo çavderiya hilbijartinê bikin nebzê sêçimê bigirin hatine bajarê Xarpêtê. Navê wî îro hîn Elezîzê. Hîmê vî bajarî heya pêşiyên Kurdan, Hûriyan jî diçin. Ev bajara jî wek bajarê Çêwligê di serhildana sala 1925 ya Şêx Seîd re malovanî kiriye. Şêx Şerîf bi tevlî Yado 25 Sibata sala 1925 de tên bajar digirin. Ji vir herdik diçin Huseyînikê li ba mebûsê Dêrsimê Hesen Xeyrî Beg, Şêx Şerîf, Yadîn Paşa û Hesen Xeyrî Beg mezinê Dêrsimê re têlgrafekê dikişînin. Dibêjin hûn jî tivderekê xwe bikin em ê heya demekê ber bi we jî bênê. Dema ku serhildan dişkê Hesen Xeyrî Beg li hember qonaxa Xarpêtê dar vedikin. Bi wê ve jî namînin, ji bo ew bîra civakê bê şikestin, ew keseyeta civakê ye serbixwe bê şikestin, ji dû serhildana Dêrsimê Sey Riza jî tînin vir, wî jî qada gênim dar vedikin. Lê ew ruhê Xarpêtiyanî serbixwe û xwedan qîret naşikê. Hilbijartina 2015 de bi 15% dengê xwe HDP dikin partiya sêyemîn, lê bi xwedê giravî HDP 7000 denga parlamenter wenda dike, lê ne wisa ne. 9553 re hatine dizînê. Roja îro hîn em ê hela goh bidin dengê Xarpêtiyan ji bo hilbijartinê hêviyê wan çi ne? Em rê nadin talanê, li dijî marastinê em hêza berxwedanê. Em hêza demokrasiyê, li wekhevi û biratiyê. Rewşa Elazığê hêla ekonomiyê de hemen hemen sıfır e. Em bêjin ne îş e, ne kar e, ne tişt e. Hêla siyasetê de jî gelê me Kurdistanê gerçekê bi umûdkî mezin em ê dibên em mutlaka kî vekilkî ji Elazığê derxînin. Va partiyê sistemê vay ez van re dêm partiyê ucube ne îdeolojiyê wan hene ne tiştê wan hene. Ew jî perçe perçe bûne. Du heb sê heb jî ji wan adayê bağımsız derketine. Ber wî jî wan perçe dike. Em dibên Elazığê de mutlaka em partiya çepê mutlaka vekil derdixînin. Em baweriya me jî bi gelê me ye. Gelê me jî mutlaka ki rayê xwe didiyê em bi bi raykî girseyî em Elazığê de evkê derxînin. Dîsa em dên va sistema ucube va zorba îrada me gasp kiriye em wan re jî dê na na na. Jiyan û azadî hejandin cotekecî ciwan bi yek awazî ku serkeftê dibezî. Lê hêviya min em qayîl in ger heq û heqanetî ji terefê Xwedayê Teala de em qayîl in alîkarî hebe. Yani em wan bi çavê terorîzmê li me mêze dikin, em bi çavê biratî li wan mêze dikin. Bira edalet were, bira însan nekevin hepsê zindana, sawaş çênebe, însan neyên mirinê, aştî hebe, aştî û aştî û serkeftin hebe. Dîsa jî min ewil de serî de ji we re got anî ziman dîrokî ye. Dîrokî ye ev ya xelasiya me ye. Evî sistemê gere xirab e, dîktator, dîktatorluk rejîmî. Gerçekten zî bes e. Da nefesa me şikiya. Em şikestîn yanê. Em şikestîn, em şikestîn yanê. Bes e da. Em heta kê em ê kolê kolê we bin. Em ê kolê sîstemê bin. Em ê kole bin, kole bin. Kurmanc diçe daîrê we çêdike, xizmeta we dike, hemaliya we dike, xizmeta we dike, înşatê we çêdike. Çi ew kê wan hebe em temîz dikin. Û ondan sonra em ê bibin kole. Wala em qebûl nakin. Em qebûl nakin. Bes e. A di vî seçimê de zî berê HDP bû, DTP bû, HEP bû vesaire DEHA bû neyse. Ana HDP dewamiya wî Yeşîl Sol e. Belî ye em raya xwe didin xwe, em didin gelê xwe, em didin xwe. Em raya xwe didin xwe yanî em kurd û ra em didin zimanê xwe, zimanê dayikê ye û bi îzn û quweta Xwedê em ê bi ser kevin. Serfirazî be, bira bi xêr û xweşî be, serkeftin ji we re. Rewşa Tirkiyê 21 salê vê pergalê ye. 21 salê vê pergalê de rewşa Tirkiyê roj bi roj şûn vedere pêş ve nayê. Rûya siya di herêma erdhejê de bûm heta sê roj çar rojan nan av nege wan însanî. Da rewşa Tirkiyê ji we re çi mayî? Evî bêjim îro hinek însan dibêjî kî ev pergala îqtidar Ew ê Tirkiye xirab bibe. Yaw Tirkiye çi xira nabe? Daha jî vîya xirabûn tişkî dimaye. Yek kîlok pîvaza 330 pere di vî welatî de. Ekonomiya aboriya vî welatî xelas bîye. Ha em vegere ser Xarpêtê. Vegere ser Xarpêtê, rewşa Xarpêtê înca em bi hîvî nin, em ê li vê derê wekîl derxînin. Serî de viya not dikim yek, bira ew bi. Em ê wekîl derxînin û wek rewşa Xarpêtê weke hilbijartinê derbas bîye, Nine. Îro ev milet em dibînin di çarşiyê de, di kolanê de, di qahwê de miletê digerin, milet tev ji vana bêzar bûye. Ê înşallah va bêzarbûniya miletê her ser sandiqê heval. Ez vî dibêjim û ez vî jî dibêjim hatina Tirkiyê, pêşeroja vî welatî kîjan partî tê bira were. Eger kî pirsgirêka Kurd çareser nebise, tu pirsgirêk Tirkiyê çareser nabe. Bira kes xwe nexapîne. Serî de gereka mafên mirova, demokrasî pirsgirêka Kurd çareser be. Pirsgirêka Kurd li vî welatî çareser nebise, va welata em yê xweşiyê nabîne. Meselek me Kurda ye, divê Kurd ez ê bi guhê te bigirim te yekî dinyayê bigerîn, divê ya tu min vey ne min virayî. Va vî bazara me û vê sîstemê. Em ê vî darê pêşeroja ew ê baş bibe û bi însana baş dibe. Her însanê xwedî vîjdan, xwedî merhemet, ger ew îro ji vê saetê şûn de, ji 21 sal şûn de destê xwe ser vîjdanê xwe de duşmîş be hevalê re. Tiştê dibêjim va. Keko geçim dike millet xilas biye çûye taştiyê millet çokmiş kiriye. Milletê feqir şaş bi aqil wendan kiriye Amerika. Vê balixiya vê ewke û ewkê wer kiriye mêlik nikare nikare du zariyê xwe xwedî bike kare heywanê xwe bike. Nika zikê xwe têr ke yo. Va balixiya çêbiye. Xwedê law pêxemberê law. Yek îro ku bîze 1000 euro biye 22 milyon ya. Yek kîlo pîza pîza teşk biye kağıt. Bîskasî kağıt ya. Meremet bikin ya. Ti tiştek maye. Kîlo goşt biye tu sês kağıtî 270 80 kağıt kî. Ê pek em İslam em gerî goşt nexwîn. Na sada zengîn ê zengîn zengîn ê feqîr kuştî yani hortir ra kiriye çormiş bê tu ya. Feqîrtiyê na Xwedê rin bike, Xwedê quwetê bide. İnşallah Xwedê quwetê de va mileta xwe nas bike. Xwe nas neke hiç xira ye. Ger xwe nas bike. Ji ku hatiye teror ku der tu çi çi kesî. Ger xwe nas bike la. Em Kurd in la. Eslî me Xwedê em Kurd çêkirine. Zimanê me Kurd e ger em hê te em tu Tirk û falan bê ve çê neke em Kurd in la. Xwedê em çêkirine qet Tirk em çê nekirine. Lo salê me 85 e la wellahî dest min da elîfbê dest min da qîç kir ya. Wellahî zemanê İsmet nî da elîfbê dest min da qîç kir. Rûka bi ser gundê me min ketê birin nav kikay da veşartin law. De besa xwedê içê we rast bîne. Xwedê içê we rast bîne. O da xwe em didin xwe. Em da xwe didin xwe em didin kê. Em Kurdin. Em Kurdin. He, bana de em didin hepî. Her xwedê içê we rast bîne. Besa besa. Xwedê Teala bi dewamlî terefê mazlûm e. Eger mazlûm bêdua bike weleyî eger vê dinyayê de tişt nebe ew dinya îlla yê ciyê xwe dibîne. Xwedê Teala dibê ê însan me we dayik û bavkê xelq kiriye, çê kiriye. Famîle famîle, kabîle kabîle yanî eşîret her tişt. Jî nav ew ayetê de heye. Divê hûn heq û hiqûqê hevdu nas bikin. Eger hevdu hez nas nekin ew çaxê hûn cihekî en en xirab diçin. Eger nas bikin en maqul însan in, en tiştê însanê rind in. Xwedê Teala dibêje ey ey însan te çima heqê tu dibêje ez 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 im. Ew jî dibêje ez im. Ew eger heta ewên te nas neke çawa îman aniye? Çiyek tu xwe re dixwazî tu hevalê xwe re naxwazî ê çiwa tu dibî Xwedê îman? Rebbil Alemîn e, Rebbil Müslümîn têne nîne. Rebbil Alemîn dibe ê însan min we giş xelq kiriye. Yalnız hûn heq û hiqûqê xwe vê dinya da tev temam dikin tên hesab didin me. Ew însanê we zulm dikin, heqsizî dikin. Bina wê nebêje ez xelas dibin, mimkîn nîne tu xelasî tu te nîne. Îlla tu herî hesabê bidî. Hesabê te bide ew çaxê da tiştekî pere nake ne pereyê te heye ne quwetê te heye ne ewkatê te heye tu ku de diçî? Divê keşka Xwedê tu min dîsa bi çê bike biçime dinyayê min vê care ez emelê rind min dikim. Xwedê Teala dibêjî vana derew dikin. Welê biçe dîsa eynî wer tên. Loma ez dibêjin wê re sevketin dixwazim. Em ji Kurd in, Xwedê Teala em xelq kirin, ev jî ew miletê Xwedê Teala gotiye, em ji ew mileta yekê ne, yek miletekê ne, yek kabîlekê ne. Çima Xwedê me çêkiriye tu me înkar dikî? Ey Xwedê bila xwe te nexe. Heta îro ew çi qasek ji ber zulm dike way dibêje nezo 33 cara min qetlê vana me çi xwastiye? Ya em dibêjin Xwedê em xelq kirine Xwedê bitirsin Xwedê Xwedê bitirsin. Tu çima heqê me înkar dikî? Ez dibêjin partiyê me çi ye? Yeşil Sol Partiye. Wele em oy xwe didin Yeşil Sol Partiyê. Heta em yekê me ji hebin em dev jî partî bernadin. Serkeftin, serkeftin me gişka re be. Jiyan û azadî hejandin cotekecî Ciwan bi yek awazî ji bo serkeftinê dibezî. Hêviyê me em gereka di serî de em ji hev re rast û dirust û yek bin. Yek. A du da bira Elezîz pir qarişix e. Çawa qarişix e? Her çeşît însan heye. Gere van însanana xwe nas kin. Gere nebin hevalê zulmê. Xwedê Teala di Qur'ana Pîroz de divê We zulm kir hûn jî ortaxê wê zulmê ne. Em zimanê xwe nas dikin, ez bi vî zimanê xwe dipeyivim, gere tu zimanê min nikarî yasax kî, ez li vî zimanê Xwedê dayê min, ez gere li wî zimanê sahib derkevim, Xwedê wer emir kiriye. Heq û hiqûqê edaletê gere ez bizanbim, gere li însana zulmê nekim, mêl bidim aliyê mezlûma. Yekî ku nola Şox Seîd. Em ser wî bêjin, zulm pir heye li însana. Çima birinî bi xeniqandin? Zulm li kî kir? Malê kî xwar? Heqaret li kî kir? Tazirî erdê kî kir? Tazî heşa namûsa kî kir? Got çi? Got ez însan im, ez Şêx Seîdê Kurdî me, misilman im. Got çima tu wer dibî? Miletê me jî rast durist pişt nesekinî ema rast dibêm. Tenê ma girtin birin Diyarbekirê birin ber îp. Nêceyê were kalkê min xwe jî kalkê min xwe jî wê dawê de Vartoyê Kêrsê birin birin hefsa kelê û çay hefsa kelê açıq bû zîndana kelê açıq bû. Birin rê da wir efû derxistin qanûna vana ji wir vegerandin birin peyatî destê hev da destê jendirma da deyc kirin hetanê anzara Mûşê anîn li wir kuştin. Dengê xwe ez nadim kesî. Ez dengê xwe didim zimanê xwe, zimanê xwe nadim kesî. Ez didim xwe, xwe. Ez xwe tê de dibînim, ez dengê xwe didim xwe. Ez van însanan jî ha dibêjim. Hûn bînim xêr û xweşiyê de, Xwedê tevî îşê me be, Xwedê me li ser riya heq û edaletê rastiyê armîş neke, Xwelî alîkarî ji me re çê bike, hûn gelek bi xêr hatine, ser çavan re hatine. Em dixwazin va zulma biqetê. Edî bes e. Edî bes e. Em serkevin. Em war dixwazin Erdogan vêrma artık binkevî, têk biçe, demokrasî, azadî ser bikevî. Em war heviya me bi wî ye. Heviya me heye yanî. Kayûm em pêrîşan kirin, me girtin, destkeftinê me qet tiştik niştin. Partiya me qedexe kirin. Bin qedexebûnê de jiyan pir pêrîşan kirin. Em nav du bendiyê de man. Ez inkê yani bilgisayar mühendisliği wonin ha hizmet et. Fakat yani durum durum öğrenci u talebon zaf xırab. Yani inkê semed sistem ra semed yani devlet politikon devlet ra. Ma bıwarzên ki hani inkê ha Kurdistan id ha Türkiye id piyorên talebon yo değer bıdon yani. Fakat inkê ma nişkên yo mıqat bıkir, ma nişkên yo hol yo cey bıyir. Yani devlet fırsat nıdon ma. Zaf hani zaf engel don ma. Inkê ma ma xu yo çî kên yani. Ma semed xu yo çî kên. Mesela ez ya tim ders xeftên feqet ma nişkên yani perê kira çiyon ra yani ma şin yo herhangi yo market ma nişkên yo doğru düzgün çi bigêr. Yani durum ma xırab o yani inkê ama ez umut ma zaf o, umut genciyon, umut xuerton zaf o. Ma won in seçim id ma zaf yani hem rey don hem şin meclis hem xuerton ra değer don inkê hem parti ma hem işte gırdon ma hem piyor yani piyor millet ez zaf umutliyo inkê ez hem xuerton ra hem milleton ra zaf umutliyo. Wele umudê me em jî dixwazin jin eşitlik, özgür, azadî yaşam em ê dixwazin. Umuda me em dixwazin kî partiya me qazan ke, em dixwazin kî em özgür, adaletli yaşamış bin. Burada Elazığê de umud jinan da pek ez ılımlı mezan nakim. Hema keşkekî mîna min nebise, keşkekî em qazan bikin, keşkekî em ozgur yaşam bi dixwazin, em dilê min dixweşe ki ez ozgur yaşam dixwazim. Oya min em ê Yeşil Sol Gelecek Partisi ez ê rêya xwe didimê. İnşallah ki ez ê ki rêya xwe rêya xwe didim partiya min qazanmiş ki inşallah ki. Wela anka cihê jina fazla tune ye. Feqet umûdê min heye çunke xelqê me îlk defa awa tepkilî ye. Ez baş zanim jî vî carê em vekîl derdixin. Umûda min jî ew e zaten. Qusrê min mêze nekin kurmancî ez wek berê nizanim. Yanî zazakî jî ez karim bibêjim. Yanî emser ineho ma çik qazanç kên. Umûd ma est. Yanî muhafazakar kesim bîle tepkilî yo. Yani kesinlikle partiyê ma ino ho yew vekîl vejena. Umîd mi ino in şekil de est. Cay cenîyo zî sey ver nîyo. Cenî zî hîn xo çî ön plana atmiş kên, tepkî xo nawnenî yanî. Von ma zî na tîyey, xo îfade kên. Umîd mi est yanî ino ho. Kesinlikle ma yew vekîl înşallah vecenî yanî. Geçim nikarin bikin wek berê. Mutfax yanî mehf bûye. Em nikarin da tişkî bigirin yanî. Mesela berê mêrê min tenê dişuxilî. Anka ez zî way dişuxilim, ew jî dişuxile. Ha ê min keyfî yek dirûm e, yek jin olarak ez naxwazim ez mal de bisekinim. Jin olarak ez dixwazim ez jî ji xwe re bixebitim, ser lingê xwe de bisekinim. Çunkî jina mucadele baş dikin. Keyfa wî bixwaze Kes nikare tişkî bike jina. Jin daha cesaretli ye ji mêra da ye. Înşallah yanî jina jî werin vira, yardimcî jî înşallah bibin, em tişkî vî carê înşallah bikin yanî. Ama umûdê me heye bi Elazığê re. Îlk defa xelqê Elazığê awqa tepkilî ye. Ya ku me îro Xarpêtê dît û ji Xarpêtiyan bihîst hêviyê wan mezin in. Yê vê carê dengê xwe xwedî derkevin û di nav partiyê dinê de jî namzet hatine eşkerekirin û xeydokî çêbûne û namzetê serbixwe derketine. Ji ber wê yekê êdî yê hilbijartina 2015 bêtir dengê xwe xwedî derkevin, nehêlin bira deng bênê betalkirin û vekîlek 100% Partiya Çep a Keska yê Elezîzê yê Xarpêtê.